Serokê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan soz daye ku sinûrên başûrê Tirkiyê biparêzit û li Sûriyê herêmeke ewle ava bike. Demeke dirêj e Erdogan hewl dide vê yekê bi cih bike ku bi kîrahiya sih kîlometran di nav Sûriyê de herin û gelek caran jî gefa destpêkirina operasyonek leşkerî kiriye bo gehiştin bi armancên xwe. Ji sala 2016 were heya niha leşkerê Tirkiyê sê operasyon dijî şervanên Kurd û cîhatiyan pêk anîne û navçeyên bakurê Sûriyê girtine ku di nav destê çekdarên alîgirê Tirkiyê de ne. وين نروح؟ لا تركيا تستقبلنا لا دول برا تستقبلنا. Em ku ve biçîn, ne Tirkiye û ne welatekî din wê rê bidin em biçine welatekî din. Ji ber van bombebarankirina ne zarokên me û ne xêzanên me dikarin binvin. Çendîn caran Tirkiye em armanc kirî, hindek caran çar heta şeş guleyan dihavêjin. Xelk ditirsin û xîvetên me me naparêzin. Ewên di nav çadiran de rûniştîne çi tiştek wan naparêzit û ev tope bêrehm in. Erdogan di axiftina xwe ya televizyonî de bi helkefta Roja Cîhanî ya Dijî Tundûtîjiya Beramber Jinan got, Bi hîviya herêmeke ewle em li aliyê din yê sinûr xwe amade dikin. Em dê mafê milyonan jin û zarokan biparêzîn. نازحين صار لنا 10 سنين نازحين. Ev e deh sal in em aware bûyne. Em ji cihekê bo cihekî din têne veguhastin. Bombebarankirin li dîf me dêtin heta em gehiştîne sinûrê Tirkiye. Malbatên me ji ber van hêrişan nikarin binvin. Em êdî nizanîn ku ve biçîn zarokên me bêxewin û jin digirîn. Tirkiye û welatên din jî rê nadine me, em nizanin çi xuliyê bi serê xwe da bikîn. Xîvetên me naylon in û me ji mûşekan naparêzin. Piştî teqîna 13 Mijdarê li Stenbolê ku di encamê de şeş kes hatin kuştin û 81 kes birîndar bûn, Tirkiyê hêrişên esmanî li ser deverên Iraqê û Sûriyê pêk anîn û hêzên Kurd kirin armanc. Hêzên Kurdî her cure destêwerdanekê di hêrişa Stenbolê de red dikin. Tirkiye dibêjit YPG girêdayî PKK ye ku ji sala 1984 heya niha dijî dewleta Tirkiyê şer dikin. Em dê mirîn, çi ji me nayê û em kî ve biçîn û kî ve birevîn. Ji aliyekê dîwarê sinûrî ye û ji aliyekê din çiya ye, riya me girtiye. Em li vê derê wekû girtiyan nikarîn birevîn. Li gor çavdêriya Sûrî ya mafên mirovan ku bingehê wê li Berîtanya ye, Tirkiye roja heyînê hêriş kire ser bajarê Hesekê li bakurê Rojhelatê Sûriyê ku di nav destê Hesedê de ye û Amerîka piştgîriya wan dike. Erdogan dixwaze herêma ewle Kobanê jî vegire ku sala 2015 bi piştgiriya Amerîka û YPGê ji destê çekdarên cîhadî derxist. Lê belê Rûsya û Amerîka daxwaza kêmkirina girjiyan li herêmê dikin. Hêlîn Sindî, Dengê Amerîka.